Bismillahirrahmanirrahim. Pêxember aleyhi salatu vesselam bê wê zemanek werê ku camî tije bibin ji millet ji insana lê di nav wa de ku yekî mu'min ehlî îman tune bê. Piştî ku Pêxember aleyhi salatu vesselam gotiye rast dibêje ji ber xwe ve tiştekî nabêje. Allahu alem. Lewra em ê dibînin ew ê ku diçine camiyê û tevlî îmamê camiyê bi partiyek ji va partiyê siyasiyê layiqê demokratê komunîstê sosyalîst ve a girêdayî ne. Îmam di bin kontrola wana de hevsarê xwe kiriye bin destê wê dewleta layiq û demokrat de. Û miletê li pey jî her yekî yek ji A partiyê yek ji B partiyê hemû têne camiyê. Avan partiya jî xwe dikine şirîkê Allah Teala di îlahtî û Rabbîtiyê de. Yanî qanûnê Allah Teala qebûl nakin dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Evan qanûna hemû jî hebûna Allah Teala qebûl dikin ne ku qebûl nakin. Firavnê Misrê jî hebûna Allah Teala qebûl dikir, Ebû Cehil jî, Ebû Leheb jî hebûna Allah Teala qebûl dikin. Lê belê îlehtî û Rabbîtiyê jê distênin. Îlehtî û Rabbîtiyê ji xwe re bi dest têxin. Dibê heqê me ye. Dibê hakimiyet bê qeyd û şert ji millet re ye. Egemenli qayıtsız şartsız dibê milletindir. Hemû partî. Ê Allah Teala jî dibê înil hukmu îlla lillah hakimiyet ne ji ti kesî îlla ji Allah re ye. Ve la yuşrîku fî hukmî eheden Allah Teala ti kesî di hukmê xwe de nake şirîkê xwe. Ela lehul xelqu wel emru, Allah Teala dibê hişyar bin. Çêkirin jî ji Allah tenê re ye û emirkirin û fermankirin jî ji Allah Teala tenê re ye. Bila ti kesî dî heqê emirkirin û fermankirinê ji Allah Teala nestênê û ji xwe re qebûl neke. Di êdî van partiya hinek bi navê Îslamê, hinek bi navê Kurdîtiyê, hinek bi navê Tirkîtiyê, hinek bi navê welhasil. Hemû jî tên tên di layiqliq û demokrasiyê de dicivin. Komunîzmî û sosyalîzmê yanî qanûnê beşerî ne. Weke te dît di dewra Yûsif pêxember de hinek hat got, Rebbê berê, bejayiyê, Rebbê behrê, Rebbê baranê, Rebbê stêrka. Her yekî Rebbek çêdikirin. Êdî Yûsif pêxember ji wan re got, E erbabun muteferrîqûne xeyrûn. Ma qey gelek Rebbê ji hev cuda cuda ferqeferq çêtirin. Emîllahul wahidul qehhar ya ew Allahê ku yek e û qehhar e zora hemû kesî dibe, serdestiyê li hemû kesî dike, ma ew bi xêrtir e. Êdî ê niha jî A partî, B partî, partiyeke bi navê Kurdîtî, ew êdî partiyeke bi navê Îslamîtî, ew êdî evane hemû Reb in, hemû îlah in. Mana Reb û îlah çi ye? Ê ku hakimiyetê dikin, qanûna çêdikin. Însan jî qanûn û nîzamê wan qebûl dike. Ya ma evan partiyê we ev Reb û îlahê we ji hev cuda cuda. Ev bi xêrtir in yan Allahê ku Rebbê alemê ya û karê serdestiyê li hemû kesî bike ma ew bi xêrtir a. Îdî bibêjin bê la îlahe îllallah. Li la îlahe îllallah xwe em xweyî derkevin. Yanî heqê îlahtiyê û Rebbîtiyê û qanûnçêkirinê ji Allah pê ve em nedine ti kesî dî. Lê naxwe Allah muhafaza Allah Teala me bistirênê. Em ê bikevine binê vê tehdîda got bê wela camî tije ne lê yek mu'minek di nav wa de nîne. Gelo çima? Çima em ne mu'min in? Lewra îmanê bi îlahtiya Allah Teala tenê nayînin. Îlahtiya partiyê xwe jî qebûl dikin. Partiyê xwe dikine îlahê xwe di çi de? Di qanûnçêkirinê de. Îlahtî ji xwe mane wê ew e. Fîrewn digot. Ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî, ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlahine we yî din hebin. Û digot, Ena Rabbukumul A'la, ez Rebbê we yî herî bilind û mezin im. Neydi em li la îlahe îllallaha xwe em xweyî derkevin û em la îlahe îllallaha xwe em neşewitînin, em xira nekin, em betal nekin. Tê çawa tiştine hene? Destmêjê dişkênin, tiştine hene rojiyê dişkênin, xira dikin, tiştine hene li mêjê betal dikin. Dema got di ser mêjê de tu wan tişta bikê çi qat bê wela min mêj kiriye jî li mêja te betal e. Çi qat bê wela min ev tişt ez jî bi destmêjim jî lê gote tiştekî wa şeş tiştê got destmêjê xira dikê tu bikê destmêja te betal dibê. Haydî tiştê got kelîma tewhîdê la îlahe îllallah jî xira dikin ew jî hene got çi ya? Heqê hakimiyetê û yûnetimê û rêveberiyê qanûnçêkinê ku ji xeyrî Allah Teala em bidine hinek kesan, eva ew la îlahe îllallaha me betal dibe, xira dibe. Ev jî newaqidê tewhîdê ne. Bê çilo newaqidê destmêjê hene, yê ku destmêjê xira dikin dişkênin, eynî wilo newaqidê kelîma tewhîdê, newaqidê îmanê jî hene. Divê ku em xwe ji wana dûr bikin. Êdî van partiyê siyasî ê layiqê demokrat nekine îlahê xwe, nekine Rebbê xwe. Erbabun muteferriqûne xeyrun ma gelek Reb çêtirin 500 600 heb Rebbî. Hûn ji xwe re dineqênin we watkinin wekîlê xwe û li gorî xwesteka dilê xwe dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin ku Allah Teala ti delîl pê neşiyandine. Allah Teala izn û destûrê nade ku li ser erda wî hinek rabin qanûn û nîzama çêbikin. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her cî Allahê Rebbil û Rebbê alemê. Bismillahirrahmanirrahim nuqteke dî jî heye ez wê jî bi bîr bênim. Mesrefa ku vî sêçar heyvî evan partiyê siyasî ku dikin li mitîngê xwe li wan beyreqa û li wan muzîka û li wê mazota ereba û ew xaniyê ku kirê dikin û wan erebê ku kirê dikin wê qam mesrefê hemî ji butça dewletê ji berîka milet derdixin. Bila ew pere di xizmeta milet de bana. Pereyê milet di xizmeta milet de. Wê hemû ji butça dewletê trilyon pera wê derxin. Ya ji xwe milet we nas dike yanî. Ne partî ne nû derketî ne. Yeke nû bi navekî nû derkeve ji dîsa eynî sîstem e, layîq û demokrat e. Yanî milet we nas dike. Serê salekê, du sala carekê Hûn ê vê qam mesrefê bikin, milet we nas dike. Ne hewcê hûn xwe ba bidin naskirin. Milet nabêje yaw ka em mesref ji berîka kê derdikeve. Qet'iyen vê dê napirsê. Wê bidine pey wa korane korane, wê bidine pey wana. Îdî bima çima feqîrî çêdibe. Ê ha wiha wate ku îsraf di heramiyê de were kirin malê Pûç û baradayî di heramiyê de îsraf were kirin, aha wiha êdî wê xela çêbê. Êdî wê tişt biha bê. Êdî wê kêlwa mazotê wê herê 45 46 milyona. Wê tişt biha bê. Kêlokek patat wê herê 20 milyona, 30 milyonî, 40 milyonî.